Kesên ku destên wan di kuştina berpirsekî ENKS'ê de hebû li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê asayîşê ve hatine girtin, hejmara wan neh in. Sûcê wan hem kuştin hem jî beşdarbûna di kuştina Îsmaîl Fettah de bû, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Kurdî ENKS'ê. Wan kesan îtîraf kirin, gotin me ew kuştiye. Asayîşa Rêveberiya Xweser jî ew girtin û îtîrafê wan belav kirin. Nozdeh meha derbasbûyî termê Îsmaîl Fettah li nêzîkî bajarê Tirbespî hatibû dîtin. Asayîşê wê demê gotibû ku wan dest bi lêpirsînê kirine. Neh kesên ku hatine girtin li xwe mikur hatin, qebûl kirin û behsa şêweyê kuştina Îsmaîl Fettah kirine. Li gorî wan mikurhatinan yanî îtîrafatan wan piştî ku Îsmaîl Fettah kuştine yanî piştî ku xwestine bikujin û kuştine jî otomobîla wî xwestine bibin û bifiroşin. قبل القتل بيومين خبرت مروان خبرت مؤيد خبرتهم قلت لهم خيو الزلمه هيك هيك قصته. Beriya kuştinê bi du rojan min ji Merwan û Mueyed re got ka em çi bikin. Min got em wî bînin cihekî li derveyî Qamişlo. Em wî bikujin û otombîla wî jê bistînin û bidizin. Carekê hat cem me malê. Dema ku rabû ji bo ku derkeve gihişte ber derî, min derbek lê da û min ew xeniqand. Merwan dimançe ji ber noqa min derxist û li serî wî da. Min jî bi devî wî girtibû ji bo ku dengî wî dernekeve. Mueyed çû darek anî û Merwan jî di derb li serî wî da û ew kuşt. Li ber derî ket. Min ji Merwan re got derkeve bi otombîlê. Me jî mal şuşt û xwîna wî veşart. Min kêr veşart. Dema dayika min hat ji min pirsî, Ebû Fetah hatiye? Min got erê hat û çû. Dayika min got, Kê ev sicade şuştiye? Çima we şuştiye? Min got çayê li ser rijiyabû. Dayika min got ev çi bêhna xwînê tê? Min got me zilam kuşt. Merwan telefona Beşar kirû û got cenaze li gel me ye, otombîl jî li gel me ye. Em derketin me cenaze avêt newalekê koncalek li wir hebû. Me cilên wî jî avêtin li gel cenazeyê. Min ji Beşar re got zû otombîlê bifiroşe ji ber ku me ew ji bo otombîlê kuştiye. Merwan telefona min kir. Min got ma tu negirtiyî? Got na, min bi tometa madeyên hişbir girtin, tiştek bi min re nedîtin û min berdan. Got ez li mala xalê xwe me. Danê êvarî demjimêr 4:30, 5 ez rûniştî me. Carekê min dît dewriyek girtin ser mala me û min girtin. مهند مهند قتل مهند اطلع معنا.